مامۆستا علی باپیر سەرۆکê کۆمەڵا دادگەری سەردana parêzgeha Duhokê kir. Eşila stafê malbendê Duhok û endam û kesayetiyên kômala dadgerî ve li devera Badînan pêşwaziyeka germ lê hate kirin. برای جناب سروکی کمال دادگری کردستان مامۆستا علی باپیر سەردana Duhokê kir malbendê Duhokê کمال دادگری کردستان پێشوازیەکە گەم لێ هاتە kirin ji layê malbendî ve û kargeriya malbendî zor dilxweş bûn bû hatina wî bû vê deverê û daxwaz dikein înşallah bû dahatî piter ev seredana hebin seredanên newî ne înşallah ev seredana her ev careb tinê nebît berdewam seredanê cenabê serokî bû devera me جال سر آستی قزاجی الزاخول آمدیه البردرش ات کۆمبûna xwe dadgel xelkê deverê مامۆستا علی باپیر behs girîngî û taybetmendiya devera Badînan kir û got em wekû kômala dadgerî dê geşep karê îslamî li vê deverê deyn û berevpêş vebin. Ez ji layê xwe ve dilsûzên kômala dadgerî li devera Badînan behs girîngiya hatina Mamۆsta Elî Bapîrî kir û bi seredaneka mêjoyî nav kir. Ev seredane piştî derbasbûna Komalê girêdana Kongrê 4 ev ek du ev wezî hene yêniyê Kurdistanê bû me şirove biket û rûnkirnekê dete ser. Taban ev seredanê kesê êkê hizbê an kesekî wekî Mamۆsta Elî Bapîr ke zana û alim e bû malbendî û bû deverê giringiya xwe hey nexwast me dîdara wî gel endamê Komalê li hemî devera hatibûn we wan re'î û pêşniyarê xwe dane mamostayê. Em gelek kêfxweş bûn hatina ser Seydayê Abdelî Bapîr bû devera me ya Bahdînan seredana giring bû çunku gelek axiftin û sohbet me kirin wekû meesat û nexweşî Bahdînan wekû îslam li Bahdînan carekî vegeret quwet bit û em xasan zanayê aynî erkek ser milê me ev ayne an ev îslame em tebliğ kin wekû Xwedî û Pêxember gotî sallallahu aleyhi ve alî ve sellem. مامۆستا علی باپیر خلاتên rêzlênanê pêşkêşî stafê berê malbendê Duhokê û birayên mandiyên kômala dadgerî li devera Badînan kir û hîviya berdewamî û serkeftinê bi wan xwast. Amed Birîfkanî, Kenalê Esmaniyê Peyam, Duhok.